Li Şirnexê çalakiya parlamenterên hdp, DBP û rayedarên partî û rêxistinên civaka sivîl û welatiyan ji aliyê hêzên asayîşê ve hat astengkirin. Hêzên asayîşê ragihandin ku çalakiya wan ne yasayî ye û bi ava şîd û gaza rondigrêj mudaxaleyê girseyê kir. Di bûyerê de hin siyasetmedar û welatiyan ji gaza rondigrêj bandor dîtin. Siyasetmedarên HDP'ê gotin ku çalakî û protestokirina talankirina xwezayê mafê wan yê demokratîk e û tevî hemû astengiyan jî dê vî mafê xwe bikar bînin. Welatê me, welatê me Kurdistan li başûr, li bakur, li rojava tê talankirin. Axa me, welatê me, xwezaya me, dewlemendiyên welatê me hemû ji hêla serdesta dijminên gelê Kurd ve tên talankirin. Bi hezaran welatiyên ku ji bajarên Bakur û Tirkiyeyê hatin Şirnexê, di rê de jî li gelek xalên asayîşê hatin rawestandin. Gelek welatî û siyasetmedarên ku dixwestin bigihin xala çalakiyê, li Cezîrê hatin astengkirin. Welatiyan bi dirûşm û pankartan bertekên xwe nîşan dan û bang li rayedaran kirin ku birîna daran rawestînin. Mesela mîsalkê bidî her însanekê bila bifikire li derê mala xwe. Ew darek nêzîkî mala bila biçin ber vê darê bisekinin ka çiqa heywan ser vê darê ne diçine. Ne ew dar tenê diçe. Milyona her serê darekî heywanên biçûk. Her heywanekî xwedê ew jî wek me çiwa em têşên me navê xel me bikujin ew heywan jî wesa yanî çênabe. Yan tu heywanî bikujî yan tu darê bikujî yan tu însanî bikujî ba xweda gelek muhim e. Xwedê birê me dorê me hemî birîne. Benê me hemî birîne. Heta bi gihîje da taam û da taamê dibire. Mû bitmat dibire. Lê mû wa dibire. Hemî birîne û li erdê rû teway vedê. Ji bo ku zilmê li me nekin, ji bo ku himyê me nebirin, ji bo ku darê me nebirin, ji bo wekheviyê, ji bo heqiyê, edalet tune, heqî tune yê me nakin wekhev. Piştî destêwerdanê, girse bi dirûşman meşiya û daxuyaniyek ragihand û belav bû. Çalakiya siyasetmedar û welatiyan ya li hemberî birîn û talankirina darên Şirnexê rastî mudaxaleyê hat. Rêveberên hdp û anku siyasetmedar û welatî dibêjin her çiqas astengî mudaxale li hemberî çalakiyê wan bên kirin jî ew dê li ser van çalakiyan li ser van bertekan berdewam bin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Şirnex.